Li seranserî dinyayê werzişgeh hene ku gelek curên alavên werzişî û polên rahênanê bo xelkê hene. Ev werzişgehe li bajêrê Keraçî harîkariya endamên xwe dikit da ku mandîbûna jiyana bajêran li ser wan kêm bike. Li Los Angeles hindek ji wan kesên werzişê dikin daxwazên pitir hene. Ew berê xwe didine Bollywood. Li Bakura Hindistanê dîlanek heye bi navê Bhangra ku gelek bihirs e. Tu li her cihekê dibînî û îhtîmal e xweştirîn û bi keyftirîn dîlan be ku tu dikarî bikî. Boksanê ne werzişeka nerm e, lê lêdana dilî zêde dikit bi taybetî li gel muzîkê. Ger tu futbolê bikey baştir e şîna tu bi rêka televîzyonê berê xwe bidiyê. Çi xal bi dest te ve nayên lê kêşa mirovî kêm dikit. Xelkê London beşdarî projeya qelewiyê beramber zalaman dibin. Ewan werzişgehek li sala 2016 damezrand û hest kirin ku têra xwe bername bo kêmkirina kêşa zalaman nînin. Hindek ji van zilaman 5% ji kêşeya laşê xwe kêm dikin û hindek jî 10%, bi taybetî ew kesên pêkve werzişê dikin yan jî rahênerên wan hene. Niha rahênanên werzişa yoga ya kevnar gelek berbiçav e bo saxlemiyê. Rahênanên werzişa yogayê bi çend awayan têne kirin û serkeftî ne. Yogaya heye, yoga pê kenînê ya heye. Endorfînsên di leşê me de harîkariya nesaxiyan dikin. Hesta keyfxweşiyê ji min re çêdikin. Her car tu pê dikenî 3.5 kaloriyan disoje. Wekî derzî û dermanê botoksê ye ji bo jinan. Raweste, yogayek dî jî wa heye. Her wesa yoga bizinî ya heye. Cûrê yoga bizinî ji çend dermanên çareseriyên xweser pêk tê û wekî werzişeka nerm em kehirkên bizina bi kar tînîn. Pêşiyê te germ dikin û hêdî hêdî laşê te nerm dikin û li ser berdewam dibî. And then a very not so serious meditation with the playful antics of the goat kids. It keeps it real, it keeps you in the moment. Ger çi ji van werzişan kir te neyên, tu dikarî corekî dî hilbijêrî bo sala bêt.